Li ser mijareke din Parlamentarê dem Partiyê Sirî Sakik ji ser van kervedanên beşdarbûna pêşmergeyan di seredana vê dawiyê ya Serok Barzanî de ji bo Şirnexa Bakurê Kurdistanê diyar kir ku Kurd bi sosretî temaşeyî van nîqaşan dikin. Herêma Kurdistanê bi fermî hatiye qebûlkirin û serweriya mafê wê jî heye. Parlamentarê dem Partî Sirî Sakik roja Pêncşembê li Parlamentoya Tirkiyê li ser nîqaşên derbarê seredana Serok Barzanî ji bo navçeya Cizîrê axivî. Sakik diyar kir ku dema mijar dibe Kurd hemû alî dibine yek. Li gel ku li Başûrê Kurdistanê bi dehan qereqolên Tirkiyê hene, balyozê wan bi al û tîmên taybet dikare bigere, nerazîbûn li dijî pêşmergeyan ne rast e. Gündür bütün Kürtler hayret ve ibretle sizleri izliyor. Sê çar roj in Kurd bi sosretî li nîqaşên we temaşe dikin. Li ser du pêşmergeyên ku ala Kurdistanê li ser milê wan bû ku hemû cîhanê û Tirkiye fermî nas kiriye. Hûn hemû hatin ba hev û we qiyamet rakir. Li Başûrê Kurdistanê bi dehan qereqolên Tirkiye hene. Li wê derê pişkinîna nasnameyan tê kirin û kontroleke bihêz heye. Balyozê Tirkiyê li wê derê ne bi hêzên emnî yên herêmê re lê bi hêzên emnî yên ji Tirkiyê bi tîmên taybet bi çekên lûledirêj digere. Qet tiştek jî nabe. Ma qey mafê serweriyê yê vî welatî heye, qey mafê serweriyê yê xelkê din nîne? Ma çi ye hûn her pratîka serdest û bindestan pêk tînin? Em van tiştan red dikin.